Temaşevanê me derbarî mijarê qutkirina avê ji aliyê dewleta Tirka dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yanî him qutkirina ava vexwarinê li ser kantona Hesekê him jî qutkirina ava çemê Feratê di aliyê hiqûqî de ev yek tê çi wateyê gelek girî jî li saziyên peywendîdar li dadgehên mafê mirovan hatin qeydkirin Li ser wê erdê tiştek bû yan na ji bo pêkanîna wê pêwîstî bi çi heye? Wê Sîpan Xelef, parêzer ji Qamişlo di riya telîfonê re beşdarî bultena me bibe. Birêz Sîpan dema te baş be, yanî dewleta Tirk li aliyekî ava stasyona Elokê an jî ava vexwarinê li ser kantona Hesekê, gundewarên wê, kampê wê qut dikin. Li aliyekî din jî ava çemê Feratê li ser herêmê qut dike. Di aliyê hiqûqî de ev yek tê çi wateyê, tu vê yekê çawa dixwîne? Dem baş heval. Ji xwe ji alî hiqûqî de em binirxînin wek girtina avê li ser welatiyan sûcê şer tê dîtin. Yan jî em dikarin bêjin sûcê dijî mirovahiyê li gor qanûna mirovî ya navdewletî tê pênasekirin. Ji xwe peymana Cinêvê ya girêdayî rewşa sîvîlan di demê şer de Wilo pênase dike, girtina avê li ser welatiyan sûcê şer dibîne û sûcê dijî mirovahiyê dibîne. Jixwe dewleta Tirk û pêxwasên wê girtina avê bi kar tînin wek çekek li dijî sivîlan. Yanî him zarok, jin, yextiyar, him jî nexweş. Jixwe armancê wê jî siyasî yanî armancek siyasî jê dixwaze. Ev jî Encama çi bû lihevkirina Rûsya û Tirkiyeyê û ji xwe bereketa rejîma Sûriyeyê jî. Ji xwe niha em dibînin gel gelê me bi fetsa bi Elo. Deng tê birêz Sîpan, kerem bik, berdewam bik. Ji xwe em wek te anî ziman jî niha peymana di navbera Sûriyeyê û Tirkiyeyê de 1987 pehra pehra Sûrî ji bo avê dabû xuyanîkirin. Ew jî 500 mitir sêga bû yanî 500 mitir mukeeb di çariyekê de di sanîkê de. Ê niha em dinêrin niha em dinêrin belkî 100 mitir mukeeb jî Di sanîkê de nayê Sûrî. Ev jî binpêkirina peymanê yî yanî. Belê. Yanî birêz Sîpan tu behsa peymanên navnetewî dike, behsa sûcên şer dike. Ê ev em bêjin zêdetirî di sê salan e av li ser xelkên Hesekê ava vexwarinê tê qutkirin. Di vî alî dijî gelek gilî li aliyên peywendîdar li dadgehên mafê mirovan hatine tomarkirin. Lê tiştekî ku li ser erdê pêk were, bandor bike nehatiye kirin. Çima ew alî bêdeng in? Çima tiştekî li ser wê erdê pêk naynin birêz Sîpan? Ana li gorî raporên saziyên navnetewî jî em binerin, yanî ji mijdara 2019 û vir ve stasyona avê ya Elok ku ava paqij û vexwarinê dide nêzî 460 hezar kesî, Herî kêm 25 caran qut bûye. Yanî di raporê saziyên navdetewî de wilo danixuyanîkirin. Stasyon ji 23 ê Hezêrana 2020 û vir ve yanî rawestandine yanî sekinandine. Ew jî bi hicetên hicetin yanî. Ana çima wek tiştek dernakeve encam jî dernakeve ne me got damin li wir kî ye Rûsya yî. Mixabin Di min re lihevkirinek Rûs û Tirk jî heye û bereketa rejîma Sûrî jî ji xwe ew jî bi wana re alîkar di vî tiştî de. Tiştek din jî heye yanî nêzîkbûna Dewletên Yekbûyî yê Emerîka ji vê mijarê de jî bêexlaqî jî nêzî wê nadibe ji ber ti helwest nedayî nîşandan. Ana di dawiya Îlona 2021 de wek em bêjin platform yan jî karbedana navdewletî ya avê li bajarê Hesekê ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hat lidarxistin. Ji xwe bi amadebûna lêkolîner û akademîsyenê navdewletî beyanî bûn, ereb bûn û her wiha ê mixabin wê demê de jî wek heyakê çêbû gerek şopandibana, raporê xwe jî hildabana. Mixabin ew jî asteng bû yanî. Ji ber em dibînin mafê mirovan yan jî em bêjin peymanên navdewletî hemî jî dibin yanî cîb jî nayên ji ber berjewendî û mesalihê. dewletên mezin. Yanî birêz Sîpan tu behsa Rûsya dike him jî behsa bêdengiya hikûmeta Sûriyê dike. Yanî ev yekaya bi zanebûn tê kirin tu behsa hevpeymanekê di navbera Sûriya û Tirkiyeyê ji pehra Sûriyê dike. Sûrî çima doza pehra xwe nake? Yanî ew naxwaze yan jî doz dike gi doz bike wê dozê li ku bike yan jî bi zanebûn doza pehra xwe nake birêz. Niha ku Sûriyeyê wek endamek di Netewên Yekbûyî de ye, yanî wek dewlet endamek Netewên Yekbûyî ye, kare vê dozê li nav Netewên Yekbûyî de bike di ofîsa tensîqê heye, yanî ofîsa tensîqê taybet ji bo van mijara. Ê mixabin hîn jî nekiriye yan jî daxuyaniyên xwe nî ceddî wek Wezara Xaricî beyanê xwe daxuyaniyên xwe nî ceddî li ser vê mijarê bisekine tune ye. Ew jî dibîne islûbeke dextê li rêveberiya xwe ser bikin. Ew jî û bi hevkariya îstixbaratî ya Tirkiyeyê jî ev jî ne dûrî yanî berî niha ew danûstandinên wan îstixbarata hebûn û bi hazirkirina rûsa wana ji xwe ev ne dûrî wana ye. Berî niha yanî em bêjin ji alî qanûnî hiqûqî de rê û rêbazê ku karî bi Sûriyeyê gilî bike, şekwe bike li rejîma Tirkî, dewleta Tirkî xuyayî ye. Di nav Umam Mutehîdeyê de mekteba tensîq heye, di wê derkê dikarî kare gilî bike. Ana em hiqûqnas lê dinerin, mixabin tu carî jî gilî çênebûye. Heger car carna muhafizê Hesekê beyankê derxî yan jî dernexe, tenê ew jî wek rûyê xwe spî bikin li hemberê milyon kesî yanî. Baş. Spas ji bo te Sîpan Xelef parêzer ji bajarê Qamişlo di derbarî mijarê qutkirina avê ji alî dewleta Tirk li ser herêmê beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te.